Hekîm Sefkan helbestvanê Kurd li stûdyo mîvanê min e. Cara yekemîn e tê Başûrê Kurdistanê, cara yekemîn e dibe mîvanê min li Rûdawê. Hekîm Sefkan ev bûn belkî 32 sal em hev nas dikin ne? 88, 1988an cara yekemîn me li ku derê ev dî Sefkan? Li Qamişlî bû. Qamişlî. Wê demê me bi hev re kovara Torefam derdixist li Helebê. Jan Dost jî bi me re bû. Tê bîra min wê demê. Dilsoz. Rehmetî Dilsoz. Dilsoz jî piştre bû, piştre rehmetî bû, şair bû. Sefkan bi xêr hatî bi rastî gelekî kêfxweş bûm û ev demek dirêj e me hev nedîtiye, deh panzdeh sal bûne binêre. Baş bû Rûdawê em anîne cem hev. Hin dikarî hinekî behsa vê filmê bikî, film çawa bû? Belê gelek spas berî her tiştî ji bo we ji bo hemû temaşevanan. Yanî ji bo ji bo me navî bibe çi yanî fîlm, klîp, dokumentar lê tişt nabe dibe ku navekî nû jî derkeve. Tişt nabe yanî merov helbetê tiştik ne wê carekê derkeve. Dixwazim destpêkê di wê bibêjim helbestên di nava muzîkalê de bêjim. Nava muzîkalê de gog hatiye nivîsandin. Kekê Mayed nivîsandine, teksta wê jî Kekê Ehmed nivîsandiye. Ehmed Zawîtî. Ehmed Zawîtî nivîsandiye. Piştre li gorî li gorî fîlm, li gorî muzîkê, li gorî ku bikeve qalibê strana de, ji ber ku ez hinekî bi muzîkê re jî mijûl dibim ew dibim, min serast kir. Mecbûr bû ji ber ku ser xwend jî te ew dengê te dengê te jî ji ber ku dengekî gur e yanî. Belê belê. Me ew kir û ez di wir de dixwînim. Niha hesp ê rehmetiyê Mela Mistefayê Berzanî yanî ew bû wesîle. Ez tim dibêjim hûn navî bikin welatê min ez ê bikim hesp û şoreş. Di hemû erê ew nav navê min ê mişxwe navê kiriye erê. Di hemû ewên Kurdistanê, şoreşên Kurdistanê, heta şoreşa îro jî ku heye, hesp rolekî mezin dilîze. Hem girêdaya cografyayê re, yani cografya Kurdistanê. Ji ber wê yekê di fîlmê de dema tu gudar bike eger ku tu yekî ku hespê Berzanî nas neke, em me xwest em tiştekî wisa be. Nizane em behsa çi dikin. Kî hunermend tê de cih digirin? Ji ber ku ji her ji parçeyên din yên Kurdistanê jî hunermend tê de hene. Ez ê ez ê behsa wan bikim belê belê. Yanî di wir de ji xwe mebest ew e her çar parçeyê Kurdistanê şoreşa em behsa Seyid Riza Dêrsim dikin, em behsa Qadî Muhemed Mihabad dikin, em behsa Amedê Şêx Seîd dikin, em behsa Berzan û Berzaniyê Nemir dikin. Yanî ji çar parçeyê Kurdistanê. Her wisa ji çar parça û ji hersî zaravayên sereke di Kurdistanê de. Kurmancî, Soranî, Kurmancî, Soranî, Dimilî û erê Dimilî û hersî zarava. Beser Şahîn tê de cih digire bi Dimilî distrê. Fîrmez Khan bi ji Rojhilatê Kurdistanê bi Soranî. Kawa ji Bakurê Kurdistanê bi Kurmancî. Hesen Şerîf ji Başûrê Kurdistanê. Tam fikiriye filmeke Kurdistanî bû. Erê bi Kurmancî. Hekîm Sefkan jî ez jî nizanim ez ji ku derê me. Hekîm nivî nivî ji Bakur e, nivî ji Bakurê nivî ji. Na xalê min niha li vê derê hene bi Soranî daxivin. Cidî? Cidî yanî bi Soranî jî erê. Ez jî ser Rojava me ez sedî ser. Ku derê ji dayik bûye? Ez Rojavayî me. Ez jî ji Rojava ez beşdarî fîlmê bûm. Kekê Fikrî ku ewa wê dike, serpereştiya wê dike, ji xwe em bibêjin berhem ya Klûpa Ketîne ya Hespan bi rastî karekî pîroz e. Gelekî baş. Kengî xelas dibe film? Nizanî ne diyar e. Sefqan ji ber ku tu bi hema zemanê me kêm ma min hez kir em bi hev re xatir ji mîvana ji temaşevanan bixwazin lê Navbera te û helbestan çawa ye? Gelkî baş e. Cidî. Ji ber ku tu bi edaa xwe ya helbestan, bi xwendina xwe ya helbestan gelek gelek hunermendan helbestên te gotine stran, helbestên te kirine stran û û gelek hunermend jî bi helbestên te meşhûr bûne. Heta nav helbestan re mijûl î? Ez mijûl im yanî ji bo min helbest jiyan e. Bes car carna. Navê keçeke te jî helbest e. Navê keça min jî helbest e. Ji bîr nekim yanî. Erê. Yanî ji bo min helbest jiyan e. Îca car carna mirov feqîr dijî, carna mirov têr dijî. Producer Buradost dibêje Sefqan dikare helbestekê bêje? Kî dibêje? Kî Li jor kontrol. Bera biborînin. Nikarî nabêjî. Ez niha nikarim bêjim. Gerek helbest cewê wê heye, atmosfera wê heye. Ez hinekî ji bo helbestê jî başqe me yanî jiyana min. Bera biborîne ew jî temaşevan jî ez hinekî. Helbesta te herî xweş kîjan bû Sefqan? Zarokê mirov hemû xweşik in, hemû li ber dilê mirov şêrîn in. Tu nikare bêje ez ji vê gelkî hez dikim. Helbest jî zarok in. Yanî berhemê mirov zarokê mirov in. Hemû ji bo yî min. Her yek di wexta xwe de di dever dema ku hatiye çêkirin de xweş e. Lê ya herî ku ez jê hez dikim vê dawiyê dema referandûm ku çêbû min helbestek kurt nivîsî. Zane hinek bêjin hûn dijî referandûmê, hûn dijî serxwebûnê, hûn qerebalixekî vala wek mîna ewrê ster. Ez dibêjim ku bila hebe Kurdistan be ya herî xweş ji bo min ew e. Ez îcar kurtaya wê ez ê bibêjim bila hebe çi dibe bila bibe ez ê bi roj wê Kurdistanê biparêzim bi şev jî ez ê bi şev biparêzim bi roj jî hemû zagonê wan û tiştê ku ava dikin ez ê xera bikim ez ê xwe ava bikim. Ji bo min gelekî xweş e. Sefqan zor zor spas. Ev kamera me kîjan kamera me ye Cîmî ev Cîmî kamera me ye. Tiştekî gotina te ya dawî heye tu bêjî em berî xatir ji mîvanan bixwazin. Ev bû Cîmî baş e ez ji bo gundê Rêzan û derdora wê hemûan heftiyekê gelkî bi me re westiyan spasiya hemiya dikim ji mamê Lawo bigire heta zarokên Rêzan û derdora wê got fîlm de cih girtin. Spas ji bo her kesî ku alîkariya me kir. Ez hêvîdar im ku min navê ti kesî di wir de ji bîra nekiribe. Belê. Gelek spas, spas ji bo Sefqan jî ku mîvanê min bû. Gelek gelek Sefkan gelekî kêfxweş bûm. Hekîm Sefkan gelekî gelekî kêfxweş bûm. Zor zor spas, spas bo we jî ku hûn bûn mîvanê me. We li me temaşe kir û heta bulteneke din her di xweşiyê de bin. Bi xatirê we.